Çaval ser te dertînim, çavê xwe te digerînim, bawer nakim te bibînim. Çavê xwe te digerînim, bawer nakim te bibînim. Sibê nîro berê varê, hêviya te mel bin vê darê, dûrveka vas te dibînim, dil û hênav têne xwarê. Dûrveka vas te dibînim, dil û hênav têne xwarê. Keçêj bona te ez dînim, kila mal ser te dertînim, çavê xwe te digerînim, bawer nakim te bibînim. Çavê xwe te digerînim, bawer nakim te bibînim. Dibêm were çimanayê, tu kevokal vê dünyayê, ser te ewre nabesayê, tu ji hêlîna xwe dernayê. Ser te ewre nabesayê, tu ji hêlîna xwe dernayê. Keçêj bona te ez dînim, kila mal ser te dertînim, çavê xwe te digerînim, bawer nakim te bibînim. Çavê xwe te digerînim, bawer nakim te bibînim. Temaşevanên hêja, em gihîştine beşa xwe ya sohbetê. Tabî di vê beşê de em ê hem dengê muzîkê em ê bilind bikin hem jî em ê behsa şîfayê û neba şîfa û her wiha dermanên yên giyayan em ê bikin, nebatan em ê bikin. Tebî hûn zanin ku dema ku hê ev zanista ku ew îlacê dermanên ku em niha dixwin berê çawa bûn? Bi Hekîmê Loqman yanî dermanên kurdî yanî bi giyayan, bi nebatan her wiha şîfaya wan bi vê rengê bûn ku gelekî jî wek bêjin beşeka pisporiyê ye ev yek. Îro em ê behsa şîfayên giyayan bikin. Kîja giya ji kîjan nexweşînan re baş in? Divê meriv çawa bi kar bîne? Formuleka wan heye gelo? Çiqas em ê çiqas berdin ser çiqasî? Ji çiqas ji çiqasî re baş e? Kîja emr? Em ê van yekan zelal bikin. Giyayê û nebatan şîfaya wan her wiha em ê xeber bidin. Heke li gel vê mijara me pirsên we, daxwazeka we, fikrekî we, ramanekî we û jî bixwazin ya wila bêjin ka ev giya li cem me heye, ev ê giya ji kîja re baş e, nexweşînaka me heye ji kîja re çi re baş e, li ser ya Facebookê, Twitterê û Instagramê dawiya heftê binivîsînin. Xeta me ya WhatsAppê jî heye, hûn dikarin li xeta me ya WhatsAppê de jî mesajê xwe bişînin. Niha li bin ekranê de dinivîsîne. Di nav bernameyê de jî ez ê berê xwe bidim mesajên we jî. Îro em ê dengê muzîkê jî me got em ê li vê derê bilind bikin. Kesê ku ku daxwazeka we jî hebe dîsa heman malperê me de, navnîşanê me de hûn dikarin mesajê xwe bişînin. Ez mêvanê xwe bidim nasîn û em dest bi mijara xwe bikin. Mêvan, dehe mêvanê min hene îro temaşevan hêja. Mêvanekê min ku ew bi xwe emrê xwe daye li ser vê mijarê, Profesor Doktor Halît Demîr ku ew bi xwe akademîsyen e li ser xebata wek bêjin feydeya nebatan jî her wiha xebateka mezin kiriye. Niha îro jî li studyoyê mêvanê min e. Hêjayên bi xêr hatî. Ser çava re hatî. Hêjayên min tabî xwe tê ku mere basa nexweşîna dike yanî ku ez ji mesaja dibînim. Maşallah her kes nexweş e. Ez bêjim maşallah, ez bêjim bêneze. Yalnız tiştekî muhîm heye gelê me, xelqê me giya feydeyê van zane. Yanî zane ku ew ê bi van baş bibin. Lê çawa kîja bi çira baş e, çi qas bi çi qasî re baş e evana em baş nizanin. Înşallah îro em ê vana ji zelal bikin. Dîsa ser çavê min hatî, ser serê min hatî. Mêvanekî min dî jî heye, ez wî jî bidim nasînê. Bi tembûra wî, bi awaza wî, bi dengê wî me dest pê kir. Ji Mêrdînê ye, ji nava Dêrka Çiyayê Mazê ye. Ku Farqînê bûn em negotin ji zikê Dêrkê, lê ne ji Farqînê ye, ji Dêrka Çiyayê Mazê ye. Îzzet Ektrên îro mêvanê min e. Te got çi bi xêr hatî? Sax be, Ser spas çavan dikim, hatî. her hebin. Sax be. Tabî dema ku ez wê tembûrê dinêrim Aram Tîgran dikeve bîra min ya rast yanî. Xwedê rehma xwe lê bike înşallah hunermendekî gelekî hêja bû. Rast e. Qedirî wî piştê mirina wî ancax me fehm kir. Mixabin yanî. Ev jî mixabina me Kurda ye belkî. Îca Xalid Xocam ji mesaja ku min fehm kiriye nexweşîn zivistanê zêde dibin, nexweşînên cuda cuda, biharê cuda ne, nexweşînên extiyarî cuda ne, nexweşînên zarokan cuda ne, ayrî ne yanî ferqlî ne. Nexweşînên ê em bêjin ducanî ne, ê ku nû zewcî ne, bi hemil bûne, evana cuda ne. Aslında em ev dikare însaniyet beşer e yanî em dijîn, biçûk in, mezin dibin, her.